Peylistok. Birayê min dışarıda pora xwe spî kir. Li serê çiyê tenê bêriya du tiştan dikir. Yek azadî, du pêlîstokên zarokatiya xwe. Dema ku şer qediya gihîşt azadiya xwe an na, ez nizanim. Lê dema ku vegeriya malê pêlîstokên zarokatiya xwe jî nedît, lewma gelekî giriya, dîn û har bû, dîsa derket serê çiyê. Êdî nema vegeriya, em li rastî dewsekê wî jî nehatin. Carna hin gundiyên derdor di nava xwe de gotegot dikirin ku li serê çiyê li rastî hin pêlîstokên ecêb hatine ku ji dar û tiştên kevin hatine çêkirin. Lê binyata van gotegotan çi bû heta niha jî em nizanin.